Evîna te me dûr xist ji xweşk û bêra. Min nedizanî kul û derdên bûye ji min re. Min nedizanî kul û derdên bûye ji min re. Evîna te me dûr xist ji xweşk û bêra. Min nedizanî kul û derdên bûye ji min re. Min nedizanî kul û derdên bûye ji min re. Ah, rebeno lo lo di lo lo. Mal xerabo lo lo di lo loy. Te çi bi serî xwe anî Xwedê dizane ez nizanim. Ah, rebeno lo lo di lo loy. Mal xerabo lo lo di lo loy. Te çi bi serî xwe anî Xwedê dizane ez nizanim. Evîna te me dûr xist ji xweşk û bêra. Min nedizanî kul û derdên bûye ji min re. Min nedizanî kul û derdên bûye ji min re. Ez pûşmanim hezar carî serî ji bin re. Nema kesekî hez dikim ji vir wê da. Nema dîlek kes hez dikim ji vir wê da. Ah, rebeno lo lo di lo loy. Mal xerabo lo lo di lo loy. Te çi bi serî xwe anî Xwedê dizane ez nizanim. Ah, rebeno lo lo di lo loy. Mal xerabo lo lo di lo loy. Te çi bi serî xwe anî Xwedê dizane ez nizanim. Gelek spas ji bona te guhdar û temaşevanê me delal û ezîz ev dem û hemê demê we xweş bê. Em dest bi xelekek nû ji bernameya xwe hunerî dikin, bernama Xemla Hunerê. Em hêvîdar in ku hûn demek xweş bi me re biqedînin, bi me re derbas bikin. Îro li gel me yî mirovekî dengxweş ji gundewarê bajarê Amûdê navê wî jî Cano Mihemed e, destpêkê û berî her tiştî em ê bi xêrhatina wî bikin. Cano tu xêrê hatiye, em gelekî kêfxweş in ku îro li gel me yî. Gelek spas. Elhamdulillah ez baş im, tu çawa yî? Gelek spas ji bona te ser sera û ser çavat hatî hîn axaftina me di devê min de bû tu axivî evaya delîlek yanî em karin bêjin xwîna te germ e û him jî tu ciwan destpêka emrê te yê û tu bi coş hatî bernamê gerek tu bernamê gelekî xweş bikî. İnşallah. Îro wê dengê te gelekî bela bibe û him jî te gelek stran amade kirin yanî em karin bêjin te dûrkê xwe dagirtiyê û em ê li gelek stranê xweş bi dengê te guhdar bikin û him jî em ê diyarî malbata te bikin, em ê diyarî temaşevan û guhdara bikin. Ji ber gelek mirov li me temaşe û guhdar dikin him li welat jî û him ji dervî welat. Lê destpêkê me got ji gundewarê bajarê Amûdê yî gelo tu ji kîja gundî yî? Ez ji Sêmtkê Newaf im, nêzîkî Girê Moza. Sêmtkê Newaf, ez bawer dikim du sêmtik li bajarê Amûdê hene. Ê Ezo yî ê Newafê. Ev çîroka wan çawa yî? Merivê hev in, pismamên, çawa yî? Xwedê nêzîkî hev in yanî wilo ji dûranî vinasbûn e. Ew Sêmtkê Ezo yî em Sêmtkê Newaf. Yek li aliyê Sinceqa Sedûnê û yek li aliyê Girê Mozayî. Silavê me ji hemê şîneyên devera we hene û taybet gundewarê bajarê Amûdê û şîneyên ku li me guhdar dikin ana li Rojavayê Kurdistanê û him jî ji dervî Rojavayê Kurdistanê her çar hêlê Kurdistanê. Lê em derbasî warê te yî malbatî bibin, gelo temenê te çiqas e yî, gelo di malbata te de kes disrê, nasrê, em vê ji te nas bikin. Ez bi xwe temenê min 18 salî ye. Ji piçûkanî ve kêfa min ji wilo ji tembûrê re hat. Ji xwe xalekî me wefat kir rehma Xwedê lê be. Wî lê dixist û niha xalekî min î din a jî ew jî li Almanya lê dixe. Ji xwe Nemir Dimir Elî kalkê min e, dengbêjekî mezin e û min ji wan girt û ji cîranê me wilo carna li tembûrê dixist gelek silavên min jê re î mamoste Fîraz. Wilo carna li tembûrê dixist ez çûm ba wî na wilo malê xeyo ez elimî min girt. Belê. Her bijî ji te re û çi kesê ku çûyî ser dilovaniya Xwedê hezar rehme li gora wî be û çi kesê ku anha di jiyanê de ku tiştekî baş û xweş pêşkêş dike em jê re dibêjin her bijî jê re û em hêvîdar in ku herdem jî gelê me hevgirtî bû bi hev re alîkar be wa tu dibêjî geleka alîkariya min kir yanî ev jî xalek îcabî em karin bêjin nuqtak îcabî di jiyana mirov de û tiştê herî baş û balkêş malbata te bêtir alîkariya te kirin di aliyê hunerê de. Berê rast e. Malbata min min çecayên gelek jî cam e. Min çecayên ser vî mosîqa û stran. Ew dayika te û bavê te ewana nasirê? Bavê min berê berê distira bes niha na. Niha ka ji te hiştî yanî. Û di malbata te de em bêjin xwişkê te, birayê te ew jî distirên nasirên? Birekî min ê biçûçikeyî Mihemed ew jî distirê. Nehe wilo distirê bes xwe hem wan na. Silavê me ji birayê te jî hene. Lê weke di aliyê tê hunerî de bêtir tu li kîja hunermendî guhdar dikî, bêtir rengê stranê yê kêfa te jêr tê yê, bêtir te ixtiyar dike, te hilbijêr kîjan reng gelo? Ji xwe gelek silavê me ji Mehmûd Es'ed re hene, stranê wînakê gelekî kêfa min jêr tê û gelek silavê min jêr hene. Stranê wînakê gelekî sihejîya dikê me û û Osman Faris jî gelek silavê min jêr hene, stranê wînakê jî. Wî her bijî ji te re bi rastî tu zanî strana hilbijêr. Yanî him te behsa du hunermendê qedirbilind jî kir, silav û rêzê me ji wan re hene, hunermend Mehmûd Esed û hunermend Osman Faris. Ji xwe ew jî di nava malbatek hunerî de rabûn û mezin bûn. Wek te yanî tu jî malbata te hunerî ye. Lê weke stranê bêtir tu lê guhdar dikî yanî him stranê bi coş jî hene, kêf jî hene û stranê xem jî hene. Û ev hunermendana jî her du hunermend jî stranê rengo rengo dibêjin. Lê weke tê cano tê li kîja rengî guhdar dike? Xem ya em bêjin bêtir kêf? Xem. Yanî stranê hezîn ji ewilî di kêfa min stranê hezîn re tê. Xaseten Mehmûd Esed yanî gelek gelek jî ez stranê wî guhdar dikim. Yanî ew ê minî mufedel e. Em dibêjin xem û hem dûrî hemê guhdar û temaşevan û şopînera bê, lê weke cano hevalê tey ana der hene tu wana disrên nasrên yanî em bêjin çi li gund bê çi li bajar bê. Bi Xwedê li gund kes tune yê bes ema li derve li Qamişlo hevalê me hene Cano Berzencî gelek silavên min jê re hene ez wî cana vîdya çê dikim ji xwe û hevalê min e. Yanî em karin bêjin ser social media tu çalak î. Rast. Ji xwe du malperê te jî hene yanî. Rast. Ez û te mutabaa hev jî dikin. Ê çima ê alemê malperek ê te gelo çima du malper? Ji xwe yek a suretayê ez sureta dineşirînim. Û yek a vîdyoyê. Yek jî a vîdyoyê a mosîqayê. Wala yaxê tu xwe naheyr maşallah du malper tu bi xwe îdara wan dikin e? Ê baş e her bijî ji te re canê hêja û delal. Ev navê cano te hilbijartî ya navê tê hunerî? Navê min î hunerî. Ji xwe biçûkanî ve navê me ê heqîqî nû giran bû xeyo hevalê man wilo wilo îcaba min kirin cano ez mam cano. Ca ma wilo ji delalbûna zêde jî navê te ma wilo û xwedê navê cano jî bi rastî xweş yanî cano û him jî tu ciwan ê û îro jî wek me got di bernama me de tê tiştekî xweş pêşkêş bike lê ana em çi guhdar bikin gelo? Xwezê niha ka strana kanî demê derbas bûne. Kanî demên derbas bûne ka rojên şêrîn Ev dîtina me hevala stran û civîn Wek pelên darên payîzê ketin û. weşî Çima îro ji min dûr e em ji hev du qetî Kanî demên derbas bûne ka rojên şêrîn Ev dîtina me hevala stran û cêvîn Wek pelên darên payîzê ketin weşîn Çima îro ji min dûr e em ji hev du qetîn. Kanîne ew li kur mane kîjan warî ne Qederî ew xuda bire li kurdanî ne Ew hêviyê ji dilê min re bûne xeyal e. Tenê bûn gelekî zor e wallah ne hal e. Kanî ne ew li kur mane kîjan warî ne. Qederî ew ku dabre li ku danîne. Ew hêviyê ji dilê min re bûne xeyal e. Tenê bûn wellahî zor e wellah ne hal e. Kanî demîn derbas bûne ka rojên şêrîn Ev dîtina me hevala stran û cêvîn Wek pelên darên payîzê ketin û weşîn Çima îro ji min dûr e ji dem hev du qetîn Kanî ne ew li kur mane kîjan warî ne Qederê ew ku dabre li ku danî ne Ew hêviyê ji dilê min re bûne xeyal e. Tenê bûn gelekî zor e wallah ne hal e. Wey tu her hebî her bijî ji te re canê hêja û delal. Cano em werin hebekî behsa hevalê te bikin. Perîna hevalê te di aliyê te çi ye ji aliyê hunerî te? Belê hevalê min ji xwe yek jê layê xaltikan Mihemed ew ya timî bi min re yanî mitşeceyînî ser strana û hevalê min jî hakeza yanî mitşeceyînî ser strana û gelek silavê min ji wan re hene rêz û silav. Belê. Rêz û silav ji wan re hene. Di vê xeleka min me gelek silav şandin lê him jî di navê wana diyar dike lewra em ê silava ji wan bişînin ji ber mirovên hêjan û qedirbilind in. Lê weke te behsa malbata xwe jî kir lê tu bi xwe weke cano te tiştek hazir nekirî em bêjin berhemê te yan ku stranên hebin ku hineka gotin ango peyv dabin te ku hineka helbest dabin te ji ber malbata te hunerî Ji xwe stran min dixwestin ku ez li cem xwe çêkim. Bes yanî zurûf neqedirandin hîna kê min çênekirine. Niha ka stranê ê adî dibêjim. Yanî tu bêtir ana stranê hunermenda dibêjî. Gelek komê me hene li Rojavayê Kurdistanê. Belê rast. Tê neket koma dikir û. Ez heta ana kê derneket min kom na neçûm. Gelo nedişandin dû te? Berê. Dişandin dû min bes ez neçûm. Gelo sedem çi bû, sebeb çi bû? Sedema yanî heta ku ez xwe pêş nexim gelekî gelekî ez dernakim. Te behsa pêşketinê kir ji xwe çi pêşketin hebe divê perwerde lazim be, perwerde pêwîst be. Lê tu xwe perwerde dikê, tu xwe perwerde nakê? Ji xwe perwerde yanî ez ji ber xwe dielimîm û mamoste Fîras wek min ji te re got, ez diçûm cem wî nakêm lê dinerî ez dielimîm bes perwerde yanî dewre wan ez neçûmê. Ez li malê Ji xwe lê dixim û saet. Li malê tu çend saeta lê dixî? Xwedê hema 24 saet. Her ez aciz dibim mesela diçim tembûrê. Xwe amûra te jî terê, tembûra te jî terê lê ji birî tembûrê tu tişkî din naxî? Na. Bes kêfa min ji gîtar tê. Yanî wilo gava derfetî pêşiya te hebe, tu wilo carna tu wilo tu ji xwe re nabêzî xwe bielînî gîtarê jî ez bêtir dengê xwe belav bikim. Berê. Ez dixwazim bielîm gîtarê. Û înşallah em qerîb. Belê. Her bijî ji te re û ji xwe ez qala sosyal medya gelekî nakim. Me me destpêkê qala malperê te kir. Min got te bêhna sosyal medya çikanî yanî di sefhê te hene dê malperê te hene bi taybet li ser Instagram û li ser Facebookê jî hene. Û ji bilî wê jî tu hala jî bela dike ser WhatsApp. Ji xwe derfetek ji mirovê nifşê nûr vebûye di aliyê sosyal medya dikarin dengê xwe bela bikin. Lê te di stranê wilo hebekî bi xem gotin. Ana dixwazim wilo tu stranek bi coş bêjî ji bo wilo em jî te re wilo moralê me zêde bibe. Belê rast e. Strana rê bidime vayê hat min diyarî te bikim. Rê bidnê vaye hat hemî werin dorê wekî heyvê me hilat şewqa tor û zorê Rê bidnê vaye hat hemî werin dorê wekî heyvê me hilat şewqa tor û zorê. Mi divêrûnim li cem Ji dil derxim kul û xem û mi divêrûnim li cem Ji dil derxim kul û xem Fir dikim fedî û şerm Ji nebîna qunsorê Wa alan wê de tê Bêhna gula jê tê Wa alan wê de tê Bêhna gula jê tê û min divê herim pêşiyê û maçek lê dim erdê û rê bidinê vaye hat hemî werin dorê wekî heyvê me hilat şewqa tor û zorê. Wey tu her hebî, tu her hebî gelek spas ji bona te ser vê strana xweş. Bawer bik bira ku em ahlê Amdê wilo em kêfçîn û kêfa me ji henekar jî tê û kêfa me ji tiştê bi coş jî tê. Û gelê bajarê Amdê çawan jî kêfa wan a ji dîlanê tê û wek te dît jî te ev strana xweş jî got me pêr dîlan jî kir. Lewra em ê hebekî behsa daweta bikin, xelata bikin. Dema tu dirêyî dawet û xelatê merivê te wilo carê tu disirê tu nasirê wilo. Cana mero ra cima kê te dî mero der ser mesrehê. Cana merivê me dahatê wan bilêz cana distrêm bes ema xerîb na wilo meriv yanî ne wilo derdikevin. Wekî din li mesrehê ê dibistana wan dema îro ro mero zarok bê mero li dibistana bi mero hersî qonaxê xwe mero bixwîne hevalên mero li derdora mero hene. Yekî dengxweş dibînin dibê de ka kerem bik ji me re bistrê û him jî li dora wî vedihewin lê weke bi te ev mewqif derbas wî derbas Belê rast e. Jixwe ez li dibistanê ev mewqif min re derbas bû min distira li dibistanê. Belê. Hema tu dibînî wilo şagirt hevalê mero û mamosteyê mero ban mero dikin dibê ka ya derkev ya derkev sahê bistrê ya ka li ser meqeda xwe bistrê. Rast em dijiviyan û me kêfa xwe dikir. Belê cano lê her mirovek zehmetî pê derbas dibe di alîkî de lê weke zehmetiyê bi ter derbas bûn bêtir çi bûn? Zehmetî mir derbas bûn ez li gund bûm û mosîqa û ji xwe yanî dewre yanî ez li malê elmîm min dixwestin ku ez derkevim herim dewra bes ino zirûf li gund û wilo ez neçûm. Ana derfet ji derve bin tê were bajar ya tu nayê? Belê rast ez ê werim. Him dema tu were tu têkev nav koma de jî him tê rolekê bilîz, tê dewrekê bilîz û him jî tê bêtir pêşkev. Yanî destpêka temenê te yî, destpêka emrê te yî tu hîn 18 sal î. Belê rast. Lê canom werin alîkî piçkî wilo ez ê wilo meselê dirêj bikim. Stranek illim kêfa mero jêr bê. Strana bêtir kêfa te jêr tê kîja stran? A keçikê canê tu şêrîn. Canê tu şêrînî, şêrîn û hingivînî. Ketkê canê tu şêrînî, şêrîn û hingivînî. Evîna te dil û can e, jiyanî tu evînî. Evîna te dil û can e, jiyanî tu evînî. Kedînê ez bêyarim, tu xunavî ez vîndarim. Keçkedînê ez bêyarim, tu xunavî ez vîndarim. Eşqa te ez bûme dildar, jiyanê ez kevarim. Eşqa te ez bûme dildar, tu jiyanê ez kevarim. Keçkê canê tu şêrînî, xwîn şêrîn û hingivînî. Keçkê canê tu şêrînî, xwîn şêrîn û hingivînî. Evîna te dil û can e, jiyanî tu evînî. Evîna te dil û can e, jiyanî tu evînî. Kedînê ez bêyarim, tu xunavî ez vîndarim. Ketke dînê ez bêyarim Tu xunavî ez vîndarim Ez qatir ez bûme dîldarim Jiyanî ez kevanim Ez qatir ez bûme dîldarim Tu jiyanî ez kevanim. Dînê ez bêyarim Tu xunavî ez vîndarim Keçkê dînê ez bêyarim Tu xunavî ez vîndarim Ez qatir ez bûme dildar Jiyanî ez kevarim Ez qatir ez bûme dildar Jiyanî ez kevarim. Wey malî ava dengê li dinyê bê cano Lê cano bi xwe derfeta me him kêm mayî. Te sê çar stranê xweş gotin û ana di dawî de jî tê stranek xweştir jî bêje. Lê weke rîsaleta te, weke peyama te, gotina te yê dawî ji dostê te re, ji merivê te re, ji malbata te re çi? Gelek silavên min ji wan re hene û yanî ez gelek spas dikim ji wan re ku ino min şecandin ser vî karî û gelek spasiyê ji wan diçim. Her bijî ji te re, hîn temen li pêşiya te yê, em hêvîdar in ku di demê bê de tu wilo berhemekî xweş û geş bela bikî û em careke din jî te werînin stidya xwe û di stidya me de jî tu stranê xwe bêjî, tu berhemê xwe bêjî. Belê. Wilo jî mîxatirê xwe ji temaşevan û guhdara bixwazin, guhdar û temaşevanê me hûn mînin di nava xêr û xweşiyê de, stranek din li gel Cano Mihemed. Mala keçkê li Amûdê nasîtî Ser serê min re hatî teyr sitî Mala keçkê li Amûdê nasîtî Ser serê min re hatî teyr sitî Telqîn şandî Amûdê nasîtî Ser zimanê heliya nasîtî Teyr sitî Lê dînê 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 weyla dînê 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 Mamokê gir herînê Mamokê gir herînê Goştê canê min direvînê Tê canê min direvînê Ay dînê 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 Lê dînê hay hayê Di çavreşê te guhayê Çavreşê te guhayê Te derdê dilê min zêde kir Ay dînê oy dînê Bimbên dînê Lê dînê hay hayê Di çavreşê te guhayê Çavreşê te guhayê Te derdê dilê min zêde kir Ax dînê oy dînê Bimbên dînê zalim dînê. Lê dînê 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 weyla dînê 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 Şimamokê gir herînê Şimamokê gir herînê Goştê canê min direvînê Goştê canê min direvînê Ax dînê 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 Lê dînê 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 weyla dînê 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 Şimamokê gir herînê Şimamokê gir herînê Goştê canê min direvînê Tê canê min direvînê ax dînê oy dînê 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 dînê. Yedgo naylo kne naylo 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 Yedgo jane kne naylo naylo Ramustane kip mide naylo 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 xiza tirana naylo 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 Yedgo naylo kne naylo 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 Beqamî wekî kne naylo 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 Kîza tirana naylo naylo naylo.